Çend bûyerên ku me bi çav dîtin bi rastî ez dixwazim bêjim. Yanî rewşa zehmetiyê bêhtir bûyerek din bi ser wan de were ev êşekî pir mezin e ji bo koçberan ku tişta me wek nûçe dîtiye. Berî demekê bûyerek çêbû li dibistaneke bajarê Qamişlo, malbatek Efrînê bû. Keçikek navê Şîlan bû. Yanî ji ber sobeya heyî ji ber agir bi hindir dikeve we jî ev bûyer bihîst bi rastî her kesî bihîst bi êş bû. Keçik giranî birîndar dibe birîna wê dereceya sêmîn de bû. Ji xwe piştî me jî rapora wê çêkir. Piştî hefteyekê ji birîndariya wê û ji ber rewşa wê malbatê xwest hin kesên xwêrxwaz jî bi rastî alîkarî kirin. Hem jî desteya tenduristiyê jî biriya xwe re karibû alîkariyê bike. Malbatê xwest derbasî Başûrê Kurdistanê bike. Ji xwe dayika wê tenê ev gotin got, dema min hevdîtin pê re kir, tenê ez nefesa keçika xwe dixwazim. Ji ber keçik li ser nefesa em bêjin ya îstînahî bû tenê jiyan dikir. Bi rastî te bi vê hêviya vê gotinê bû. Lê piştî derbasî Başûr kirin, piştî wê bi nîv saetê ku li xweşxaneyeke Dihokê li wê derê jiyana xwe ji dest da. Bi rastî bûyerekê pir bi êş bû. Yanî malbat îro nava rewşa zehmetiya koçberiyê de bûyerek vî rengî ser wan de were. Yanî êş bû du êş. Lê hejmara ku hîn dibistana de bi cih bûne heta niha jî hene. Em dişopînin. Weke te jî got yanî ew dibistan gerek wan zarokên koçber di wê dibistanê de xwendibana. Lê mixabin em îro dinêre ji bo wan bûye stargeh, bûye cihekê jiyanê. Ew zarok dema wê depê dinêre ya di hindir fêrgehê de yekser bala wî didare ser xwendinê ku ev cihekî xwendinê ez li vir çi dikim.